Mitbexa malê 500 gram mirîşk, rûn, lîtrek av, sebze, du bacanê reş, du petat, sê îsot, 12 lître rûn, birinc, 300 gram birinc, bexdenos, pûng, îsot, xwê, îsota reş, dermanê mirîşka. Amadekarî. Mirîşkê bişo hinekî bikelîne û bi dawiyê re zuha bike. Amadekariya şênahiyê. Şênahiyê bi qas qalinde qalindiya tiliyê jê bike. Rûnê qelandî di aman ya jî jî di tawanê de li ser 180 dereceyê germ bike û şênahiyê di nav de nêzî pênc xulekan bikelîne heya zêrîn dibe. Di dawiyê de her du li ser desmalekê hinek zuha bike û xwe li xwê li ser ser bide. Birinca basmatî bişo heya ku av zelal dibe. Birincê şil bi biharatan ve bi awayek baş tevlîhev bike û bi dawiyê de tawanekê de biqelîne. Rûnda manekê de biqelîne û baskê mirîşkan jî ji her du alî ve ji bo nêzî pênc xulekan biqelîne. Û niha li dû ve du şênahiyê qelandî mirîşk û birinc di tawanê de bi cih bike û bi 600 mîlître goştava mirîşkê ya xweçêkirî ve av de û ji bo nêzî pênc xulekan biqelîne. Devgire wê niha bide ser germahiya wê daxîne ser astek nizm. Meqlûba ji bo nêzî 35 û 40 xulekan bikelîne. Ji bo deh xulekan bihêle bila meqlûba amade li ser ocaxa girtî û devgira devgira vekirî xwe bikişîne hev. Di dawiyê de sinyekê deyne ser devê tawanê û wê bi awayekî lez û baldar bizivirîne ser serê wê. Nanê dayê, rûnê nerm, hişk, şîr û hemû hemû pêkhatiyên din ji xeynî ar û tevlîhev bike. Di dawiyê de ar jî tevlî bike. Niha jî ji hêvîr û jî bi destê xwe ve vestirîne ji bo saetekê. Nîvê hevîrê bi girêka bi girê bi girêkê ve zirav bike û xurmeyan bi kevçiyeke hevseng belav bike. Hêvîr bi awayekî şidandî wekî bal balorê lûr bike û bi dûrahiya du santîmetre jê bike. Kuliçiyê deyne ser sêleka bi qaxizê firinê. Zerika hêkê tê de û dawiyê û di dawiyê de kuncî û siyaboyê li wer li wer bike. Di 180 dereceyî de ji bo 12 20 15 xulekan biqelîne, bipejîne. Ev jî nanê dayê û.